Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Gelek birayên ezîz, xwehên xweştivîn, min divê ez derheqê Îda Qurbanê de ji hewe re bihingê baxivim. Ez ê axivim vêca xweşa kî biçe, xweşa kî neçe ew ayrı mesele ye. Sohbetê me hemî jî welê ne. Xwedê Teala me rast û dirûst bikit, me ber însanê rast û dirûst bînitin. Çima ez li ser Îda Qurbanê axivim? Îda Qurbanê mesela wê ez welê kurt şare bêjim. Teslîmiyet e. Teslîmiyeta babê ye ya kurî ye ya dêyê ye. Yanî hegî şeytan çûnî Îbrahîm aleyhisselam gotiye çima kurê xwe şerjê kî got emrê Xweda ye. Teslîm bî. Ez welê zêde kûr naçim. Çunku mesela min tiştik dî ye. Çûnê Îsmaîl aleyhisselam got bayê te yê te şerjê kitin got hege emrê Xweda be ser sera ser çava. Çûnê diya wî goye tu zanî kurê te çima biriye got çûye dara kom bikitin got ne welê ye şeytan e fûlê çûye ne diya me Hazretî Hacera gotiye hege yê çi din kurê te şerjê kitin got ji ber çi ye emrê Xweda ye hege emrê Xweda ye temam e ser sera ser çava. Her sê jî yanî ev aîla teslîmê emrê Xweda bî celle celaluhu hem malê xwe hem canê xwe fedayê rêya Xweda bikitin. Ne wey me serdevîne. Em bêjî tu misliman î elhemdulillah ez gorî Xweda û pêxemberê wî bim ez ê rêya wî de Xwedê de ez ê canê xwe malê xwe dim lê hegî îda qurbanê tê zengîn e vekî ez nabêjim yê feqîr yê feqîr zika jî serîne hec jî serîne tin ê çawa qurbanê ser hev bitin yê feqîr ji xwe çavê îda qurbanê lê ye ka piçe goşt biçe mala wî de wê îda qurbanê ew û zarokê xwe piçe goştê pazî bi xwe birayên ezîz ê em vê de çi dike ev zengînê dikarin bidin û nadin. Çi dibêjin? Bi gere sehkê ye. Dibêje bapîrkalkê min, dibêje bapîrkalkê min tê bîra me, boy me ji me re gotiye bazik şer jê kiriye cargê. Ê xilas. Mezhebê Şafiî de mane sinneta muekede ye, ne hewce em her îd şer jê bikîn. Yew tu zengîn î şer jê bike birayê ezîz. Şer jê bike belku hema ew feqîr û jar tişkê jê bixwetin. Ya dîtir ji xwe mihimatiya we ya mihima mezin ew e tu teslîmê emrê Xweda bibî. Tu bêjî ya Rabbî ve me ev qurbana hat rêya te de da ya Rabbî. Erê tu dikarî jê bixwî ez nabêjim tu nikarî jê bixwî. Sê êkayê tu dikarî bixwî, sê êkayê tu dikarî bidî cîranê xwe yê feqîr û zengîn ferq nakitin. Tu bidî feqîra tabî hê çêtir e. Sê êkayê ya dîtir jî tu dikarî bidî mirovên xwe yê dûrga jî. Em vê meselê tartişmîş nabîn. Mesela me ew e heger îda qurbanê tê ev zengînê me yê xwe kerr dikin. Birayê ezîz. Ne çavê wî feqîrî li destê te ye. Çavê wî feqîr rê ye. Hegî yekî çi îdayî dibêje kodê kîsik li destî de heye piçe goşt bidime wan nedime. Ê tu çima vê gele dibînî bûyê feqîr? Tu çima vê teslîmiyeta henakê her îda qurbanê ji te tê milyar û nîv bila du milyar û nîv arası bitin? Ê miheqeq tu zengînî jî ji te jî tê. 50 deha jî bi tu dikarî bidî. Eva ha bica ev bû zengînên mislimanê di rêya Xweda de ez ji we re dibêjim. Ev ê dengê min seht ke bextê hewa Xwedê de. Hege hewa bû qurbanê çi kar û bar nekiribitin ji hewa tê va sê çar roja jî hîn peyda bikîn hîn bidîne. Heta ji hewa tê hîn deyn bikîn hîn qurbanê şer jê bikîn piştre hîn deynê xwe bidîn. Ji hewa tê Hîn dikarî vê tiştê bikî. Pêşiya nû camêrgil min gera got Seyda pîrek gul vê dê dibêjitin ez ê pera deyn kim, ez ê qurbanê dim ka qebîle ne qebîle. Qebîle çima ne qebîle? Hegî jê bê deynê xwe bidin çima ne qebîl bitin? Birayê ezîz tu bi kurê wî deynî bidî ji xwe demekî tu dikarî qurbanê şer jê bikî. Aferîn ji te re dişîncoyê gel spehî ye. Mesela wê çi ye? Hem ew ji gê jê xwe tin, hem cîranê wê ji gê xwe tin, hem nas û dostê xwe, hem feqîr ji gê jê xwe tin. Mesele ev e birayên ezîz bextê hewa Xwedê de ev dîsa dibêjim yê dengê min seht kitin çi kar û bar nekirî ji îda qurbanê re pazgê şerjê bikitin bila biçitin rabe ser xwe biçitin ji bo xatirê Xweda rêya pê Xwedê de ser sineta Îbrahîm aleyhîselam vê tiştê pêk bînitin vê qurbanê dîsa pazgê şerjê bikitin wê xwînê birijînitin bêje ya Rabbî ve ez canê xwe û malê xwe ve teslîmê te me, min di rêya te de min ev sedeqa heda, min ev qurbana heda. Vêca Xwedê Teala yê bide jî ji wan jî qebîl bikitin, yê dilê wan de heye û ji wan neye Xwedê Teala ji wan re jî binivîsitin. Xwedê Teala yê evên hu hê ne yanî îmkanê wan heye nedayî Xwedê Teala bibêje dilê wan de ew jî biçin ji vê xêrê mehrûm nebitin. Amîn welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.